Bînerên hêja di van kêliyan de heşt şervanên YPC'ê yên ku ji bo wan ew sekinandin çêbûbû niha di van kêliyan de derdora saet 1:30 şevê ye ku digihêjin bendê kontrolê yê yekem yê bajarê Hesekê. Ev dîmenên şervanên YPC'ê ne yên ku di van kêliyan de digihêjin bajarê Hesekê. Belê bînerên hêja ev şervanên YPC bûn yên ku dîl hatibûn girtin di destê hikûmeta demkî de bû ku di van kêliyan de digihêjin bajarê Hesekê. Hejmara wan heşt şervan bûn. Niha ji aliyê berpirsê Asayişa Hesekê Siyamen Efrîn têne pêşwazîkirin her wiha Nisrîn Abdullah ku ew jî li pêşiya wan e. Kamila bibin seyreke. Biçin cim hevalê wê derya. Hevale açin becim hevale asîn wana. Belê bînerin hêja ev şervanên YPG ne yên ku dîl hatibûn girtin di destê hikûmeta demkî de bû. Niha em Niha em çi dikarin ev kî bûne ku hûn hatin? Ev heşt esîrê hevalê jin bûn gerek bi îro bi hevalê xurt hatibana berdan. Lê min xwebin hinekî dereng bûn lê dîsa hatine berdan. Hejmara giştî çi xwende îro gihaştin vir? Ê hevalê jin heştin ev in heştin. Îro belkê girtiyê me ê xurt hejmara sê yanî 300 me dereng dan jî sebeb jî yek ev bû. Lê soz dan ge gerek vana berdan ge anha bi wê wextekî dereng jî dîsa gihaştin destê me. Ji bo malbatên ku niha zarokên wan hîn girtîne. İnşallah em ser we jî kar dikin rixmê ge eydê jî eyda Newrozê jî lê dîsa jî em ser kar dikin di eydê de be jî em nas kirin inşallah em ê bikaribin berdin girtiye. Gelek spas. Tamam spas. Belê bînerin hêja ev berpirsê Asayişa Hesekê Siyamend Efrîn ku wê yekê dibêje hejmar 308 dîl yên êsîr di destê hikûmeta demkî de ku niha di vê rojê de digihêjin bajarê Hesekê. Heşt ji wan şervanên YPC bû yên ku niha we dîtin ku ji aliyê berpirsê Asayişa Hesekê ve hatin pêşwazîkirin û niha jî ew ê wan bigihînin malbatên wan.